Ev rê bi navê Riya Spî tê naskirin ku bajarê Reqa bi Hesekê ve gerê dide û di rojên dawê de bûye riya alternatîf ku şûna riya navdewletî M4 tê bikaranîn ku piştî êrişa Tirkiyê li ser Bakur û Rojhilata Sûriyê Riya Spî bûye riya herî sereke Rojava û Rojhilatê Rêveberiyê Xweser bi hev de girê dide ku li gor plana Rêveberiya Xweser gerest niha hatibe sererastkirin. Gelek sedemên derengbûna û neqedandina riya Reqa Hesekê hebûn. Yek jê Newam lê cewî bûn. Ê duyemîn tebeqa bêronê li bin axê ji me re derket li bin ziftê. Ev gelek bandor kir sedî pênce, 60, 70 ji karê me dereng xist. Û ê siyemîn kêmasbûna kêmanbûna medayê ziftê bîtumîn. Ev jî pir bandor kir ji bo tenfîza riya Reqa Hesekê. Niha piştî mesfe me ava kir. Ji vir heya şeş meha wê rê bi dawî bibe û têkeve xizmeta herêman û gel. Ajokar gelek nerazîbûna xwe ji dirêjkirina sererastkirina vê rê dikin. Tevî ku li ser vê rê tevgereke pir çalak heye lê ta niha bi dawî nehatiye. Ku ew daxwaza bilezkirina xebatên sererastkirina vê rê dikin. Ji ber ku liva hemû bazirganiyê hatiye li ser vê rê bi dirêjahiya nêzî 160 kîlometrî. Ê ma kam çi dixwazin? Ev rê şikestî û xerabeyê, taban e. Em dixwazin ku bilez zû ev rê zift bikin ji bo ku mekîneyê me mirtah bin. Mekîneyê me dişkin û her tişt buha ye û kirê erzan e û em nema digihên ber tişkî hingî seherê me dişkên. Em ditehibin. Ji dêvla ku bi sê saeta ez ji Qamişlo werim Reqe, ez bi heşt saeta, bi 12 saeta heya gez digihêm Reqe. Rê giş şikestî yî û xerabe yî û rê tune yî. Bê rê yî hema hesîbkî rê tune yî. Zift zift bi der kêr tune. Ji bilî bazirganiyê ev riya ji bo tankerên petrolê û liva welatiyan tê bikaranîn û ji ber xerabbûna wê çûna du saetan zêdeyî çar saetan dirêj dike. Rêber Kolo, Dengê Amerîka, Reqa.